Berdewam dikim, em ê niha behsa mijareke cuda bikin. Gotina min li ser Doktor Şêrzad Berekat e. Xelkê Rojavayê Kurdistanê Tirbe Spiyê ye. Her demê behs dikim. Gelek kesên cihê hatî ji Tirbe Spiyê derketine. Doktor Şêrzad yek ji wan e. Sala 2010an Komeleya Berekat ya Xêrxwaziyê ava kiriye. Wê demê alîkarî dişande Gambiya li Efrîqiya. Bi fermî jî ji aliyê serokê wî welatî ve hate pêşwazîkirin. Îsal jî serokê nû yê Gambiya pê re axifî û jê xwest ku serdana Gambiya bike. Ew jî çû, çû wê derê, pê re civiya. Ev jî dîmenên serokê Gambiya û Doktor Şêrzad Berekat in hûn dibînin. Komeleya Berekat ji xeynî Gambiya hejmarek projeyên alîkariyê li Rojavayê Kurdistanê her wiha li Başûrê Kurdistanê jî kirine. Gelek projeyên wî li Mexribê jî hene. Doktor Şêrzad Berekat, Serokê Komeleya Berekat ya Xêrxwaziyê li stûdyo mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî. Spas. Doktor, destpêkê hez dikim bizanibim ev Komeleya Xêrxwazî ya Berekat çi karî dike? Destpêkê spasiya we dikim vê derfet we dama û ez dixwazim vê derfetê jî kê silavnek germ Ji dayik û bavê xwe re bişênim li ber ekranê ne. Baş. Û ji Ez jî silavê xwe ji wan re dişênim. Spas. Li ku derê ne diktor? Tirbespiyê ne. Li Tirbespiyê ne. Silavê min ji dayika Doktor Şêrzad ji bavê wî ji hemû xelkê Tirbespiyê û hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê. Dîsa her wiha silavên germ ji bo Tirbespiyê û herêma Tirbespiyê û dost û hevalên min ê ku temaşe dikin niha. Belê. Weke komele Berekat fermî hate avakirin 2010 li Swêd. Şert û mercê vê komelê pêşî alîkariya jin û zarok, jinê bi tenê yanî û zarok û ê bêjin handîkap yanî. Aha ne yanî kêmendam. Ê kêmendam ya Gelek welatan jî me alîkariya wan nekiriye. Lê bêhtir jinê bi tenê û zarok. Ya ê bi tenê wana. Deman em bêjin ew zarok zarokê ku yanî hemû tiştê girêdayî bi zarokê ye. Dibistan bê alîkariyê wana bin tiştê ku ji xwendina wan re lazim bê. Û her wiha çalakiyê dî jî gelek hene fira hene. Em ê mesela xwendevanê me hene em wana yani Finanse dikin, temwîl dikin. Aha, li Rojavayê Kurdistanê dimînin? Rojavayê Kurdistanê ez bawer dikim xort dizanin bêhtir ji malê lê heke ji bo yani ew çê nebe ez bawer dikim zêdeyî 25. Aha, em navê wan nadin lê hûn wan didin hûn wan didin xwendin diktor. Em wan dina xwendin unîversîteta dixwînin her heyv yani digihê wana herekî tiştê ku ji wan re pêwîst e didin wana yanî. Aha. Wekî din hûn ti hûn li Rojavayê Kurdistanê kar dikin min got hûn vê derê li Başûr projeyê we hene. Mexrib diktor Gambiya ew welatên Efrîqiya Hûn çi karî li wir dikin? Weke min got yanî mesela yanî Di warê xêrxwazî de kar dikin? A, warê xêrxwazî de ye. Û komele jî kê yanî ferq û cidayî nîna. Çi milet bê, spî bê, reş bê ferq nake. Ew jî kê cem e nîna. Mesela Gambiya 2010 dema gelek alîkarî ji ji Swêd wergirtin ji Mistewsifa Swêdê kursî me gelek standir ji wan a. Hevalekî a kesên handîkap. A û tiştine dî jî ê ji misteşfa re lazim bûn yanî text bûn tiştine dî û nakê. Hevalekî min me re bû yekî Gambî got ez dixwazim gon vê alîkariyê bibine welatê min heger derfet hebe. Min got temam heke yanî ka min dan û standin çêbû. Û bi fermî ji Serokatiya Gambiya ji me re name hat û me konteynerek dagirtî me ji wan re bir û gelekî pêşwaziya xweş. Pêwendî we baş in? Gelekî jî. Afrîka Ganiya Kurd li wan deran hene diktor? Ya û bi rastî ji min re weke surprîz bû bi rastî. Kurd û Ereb min li wê dê gelek dîtin. Gelek e? Yanî jimarek baş. Yanî Kurdê me yê Rojava li Gambiya hene? Aha. Çi karî dikin diktor? Kobanê. Dizanê bi çi meşhûr. Hefaran cem me Kobanê meşhûr in de hefaran dibêjin. Hene. Em dibêjin li Mexribê û li Gambiyê. Xeraze. Em li Kobanê zê dikin xeraze. Hem li Gambiyê hem Mexribê jî min dîtin. Yanî ê xeraza li wê dê her du jî li wir. Projeyên we yên pêşerojê li Rojavayê Kurdistanê çi ne? Projeyê me ev berî du rojan me projeyek li vê dê çêkir ji nivîskarê Kurd re pênc nivîskar me çap kirin dîwanê wan a berhemê wan û gelekî baş bû. Ew pêşniyar jî kê jî programa ji dil ji me re hat. Me lê meyzand û tiştekî gelekî pîroz e û zaneyê bû yanî helbestvan ji me bi xwe re yanî her miletî re gelekî giring e. Îmkaniyê wa jî ke yanî ez naxwazim wa kêm kim, îmkaniyê aborî biçekî kêm bû. Me alîkarî kir ji wana re me dî projeke gelek baş e. Wekî dî bi pêş de her projeyê me berdewam in. Weke min ji te re got xwendevanê me em wa dine xwendin. Di warê mesela em bijin heva Remezan tê. Em wê jî karekî. Hûnê alîkarî li ser Alîkarî em dikin û her car jî dikin. Aha, hûnê li vir tenê li ser koçberên Rojava belav kin yan jî hûnê bibin Rojavayê Kurdistanê? Na, em ê bibin Rojavayê Kurdistanê. Hûnê bibin Rojavayê Kurdistanê. Aha. Li wir em belav dikin. Doktor Çekdin, meselen hûn yanî mercên we çi ne ji bo wan xwendevanên ku diçin unîversîteyê zanîngehê dixwînin? Çawa dikarin xwe bigihînin we? Çi pêwîst e bikin heta ku hûn wan ji bo wan bibin alîkar? Grûp grûpa me heye bi hevdû re kar dikin. Wextê ku projek tê em yanî weke lijnekê dideynin em hilbijêrin kîjan bi hacet e û em piştgirtiya wî nakê dikin fermî yanî weke grûp em alîkariya wan dikin. Heta ku zanîngehê temam dikin hûn li gel wan in? Tiştekî baş e. Meselen çar sal be yan şeş sal be ferq nake ji bo we? Berê xilas kirine me daye we heta xilas kirine û çend xwendevanê me bi xwe hebûn jî heta doktora jî xilas kirin. Me da wan. Hûn dikar. Lê mercê we ew e ku gerek li Rojavayê Kurdistanê bimînin. Yanî mercê me ne gerek e Rojava, xwendevanê me li welat me dî jî hene lê Rojava weke welatê me ye û tu zanê yanî niha zirfê Rojava ne baş e. Pêwîst e xwendeva ya piştgirtiya welatê xwe û xaz xwendevanê xwe bikin. Rastî rewşa xelkê li wê derê. Û feqîrî tu zanî kak feqîrî ziman jê nîne û milet jî jê nîne. Feqîrî li her dinyayê feqîr feqîr e yanî. Rast e. Li vir hûn nafikirin wê projê projeyê xwendinê pêk bînin? Li gorî şert û mercê Komelê heger pêk werin serê 100% bêguman yanî li vir bê li ku dê bê em hazir in serê yanî gelek cara pirs tê kirin di Rojava tiştekî yanî heger heye nîne karê me gelek aktîv in Rojava lê em her tiştî ser medya dernaxin ji bonî hurmet ji Ji wan kesê alîkarî sin îhtiyac nekin yanî. Tiştê diplomasî û tiştê ku fermî em wana bêhtir derdixin weke ev konsera mesela berî du roja çêbû ew ew hedes em derdixin tiştê wilo. Gelek ew ê dî hene mesela bi bi camiye re bi kenîsa re bi feqîra dermanan bela dikin dî raçêta tênin didine wana. Va tiştan dernaxin pêwîst nake yanî ne gelekî giring em dirin. Gelekî spas doktor mala we ava bi rastî kêfa me hat min tu dîtî min got xelkê tirbe spê zîrek in bira xelkê tir aciz nebin lê doktor Şêrzad Berekat serokê Komelaya Berekat ya Xêrxwaziyê mîvanê bû zor zor spas. Zor spas ji we re jî kê û temaşevanê we jî kê spas gelekî dikim.